Bismillahirrahmanirrahim. Wê rojê di weşana Sîpan Kendal de çend heba zimandirêjayiya Îslamê kir. Ew girnasê koçber û ew teyrê baz Ebû Şivan. Li azanê re ji azana pîrozê gotin ir ir. Got ir ira wa û got heta Îspanyayê rahiştine şûrê xwe û çûn. Ji cîhada Îslamê re jî got zimandirêjayî kirin û deh melayê Bel'em jî alwêdirê hazir bûn û dengê xwe nedikirin. Piştî ku min bersiva wan da bi tûj hişk min bersiva wan da min got bi vê nakê hûn bûne kafir. Li cem wan bêqe yanî got me got kafir yanî wî bikuje na. Lê peyre wî Ebû Şivan teyrê baz got heqê wî got em wî lingê wî bi zincîrekê ve girê bidin û bavêjin dû bi erebekê bixir xirê nizam heta ku dirê. Ev Ebû Şivan teyrê baz piştre hate weşanekê ji vê gotina xwe ye got bê em bavêjine dû bi erebekê uzrê xwe xwest. Berê jî min got na heqareta ku li şexsê min were kirin ez tê bûrî me. Li şexsê min heqaret were kirin min nebihîstiya. Lê heqareta ku li Îslamê were kirin ez mecbûr im bersiva wê bidim. Min got a şexsê min ne hewcê tu uzrê xwe bixwazî va te uzrê xwe xwest baş e mala te ava ev qenciya te û ev camêriya te ye. Lê êdî heqareta wekî dî gote li Îslamê kiriye êdî uzrê xwe ji Allah Teala bixwaze tobe bike. Min ev ya got. Camêr dîsa uzrê xwe xwest ji vê gotinê ve geraye. Ew gotina got qehrê de adizbûyî bû bê çi bû got got heqê wî ew e min got bavê ji tu bi erebekê. Min li ser vê negot min ji xwe re wilo zehmet dît got çima ji min re gotiya te da bavê ji min tu bi erebekê. Min ew meselanî holê ji ber ku ez pê bidime fêm kirin mezin ê got ne ji fikirê we bê hûn bi em ê wa îşkence bikin bavê ji min tu bi ereba û bixirxirênin. Ê va êdî û ji me re got teror. Ê min got ma ez im terorî yan hûn in teror. Vaye ê got ne ji me bê em bê kafira. Em wî bi agirê cehenemê tehdîd dikin û xilas. Me negotiya me vê îşkence lê bikin û bavê jine dû bi ereba. Min ev mînakanî ji bo wilo min behsa wê meseleyê kir. Na xwe ji şexsê min bê min behs nedikir. Û van her du melayê Bel'em li wê derê bû yek jê Wefalî yek jê Kurdî Seyîd Kurdî a ji van ez bê Bel'em sê heb Bel'em têne wê weşana zindî bi Hesenê Basrî Wefalî û Kurdî û xwediyê weşanê Sîpan Kendan goyê dibe ez Misliman im wî jî dengê xwe nedikir min rexne li vana kir. A dîsa dibêjim Ebû Şivan teyrê baz uzrê xwe xwest mala te ava ev camêriya te bû qenciya te bû.